Belê ev program we dît biçe niyaz biçe a din xebera din programa me îşev saet 10:30 derdikeve. Îşev 10:30 şevê. Niha jî ez ê ji we re behsa hemamên Helebê bikim. Mijareke gelekî cuda ye. Hinekî Helebê bînim bîra we. Heleb dibêjim duyemîn mezintirîn bajarê Sûriyê ye. Bi paytexta pîşesaziya Sûriyê dihat naskirin. Li Helebê hemama nehasîn heye. Kesên ku çûne Helebê neçûne hemama nehasîn bira biçin bibînin. Gelekî kevn e ew hemam. Xelk ji berê de diçin wê hemamê û serê xwe li wir dişon. Ew hemam ji ber şerê di navbera hikûmeta Sûriyê û opozisyonê Sûriyê de wêran bûbû, gelekî ziyan dîtibû. Niha hemama nehasîn ya dîrokî hatiye nûjenkirin û vekirin. Xwediyê wê hemamê dibêje çi hûn dizanin? Dibêje temenê wê hemamê nêzikî 950 salan kevin e. Hemama nehasîn Ji sê beşan pêk tê, beşê pêşwazîkirinê, beşê şûştinê û beşê ciwanî yan jî ciwan kariyê ye. Serşoka Nehasîn a kevnar û dîrokî ye li Heleba Bakurê Sûriyê. Piştî deh salan ji ber şerê navxwe hatiye nûjenkirin û deriyê xwe li ber serdankeran vekiriye. Hûn bi xêr hatine bo nav serşoka Nehasîn ku yek ji kevintirîn serşokên Helebê ye. Di serdema Aîşa keça Selaheddînê Eyûbî de hatiye avakirin. Temenê serşokê nêzîkî 950 salî dibe. Ev serşok bi xwe du serşok in. Serşoka Sid bo jinan û serşoka Nehasîn bo zilaman. Li hemû Sûriyeyê wek wê nîne. Serşoka Sid di sala 2001 de bi rêya arkeologan hatibû dîtin ku 450 salan di bin erdê de mabû. Sedema vê yekê jî em nizanin. Serşoka Nehasîn ji sê beşan pêk tê, berranî bo pêşwazîkirinê, westanî bo şûştinê û beşa ciwanî ku agirxane û keldûmana zêde li xwe digire, kesên ku êş û jan di laşê wan de ne lê pal didin. Serşoka Nehasîn dikare di heman demê de nêzîka 200 serdankeran li xwe vehewîne ku di zivistanê de xelk bi kom berê xwe didinê. Me di 2001 de serşoka Sid vekir û tevlî Nehasîn kir. Heta sala 2012 vekirî ma. Di tebaxa 2012 de ji ber şerê terorê li Helebê me serşok girt. Deh sal û çar mehan girtî ma. Di 2020 de me dest bi karê nûjenkirinê kir. Karê nûjenkirinê du salan berdewam kir. Niha jî serşok di kar de ye. Li gor dîroknasê serdema Eyûbiyan Ibn Şeddad li nav bajarê Helebê û derdorê 195 serşokên giştî hebûn û di serdemên Memlûkî û Osmaniyan de jî di kar de berdewam bûn. Lê li gor dîroknasê Sûrî Ala Es-Seyid niha li bajarê Helebê ji wan serşokan tenê deh serşokên mezin mane. Lolo Xan, Rûdaw. Bawer dikim piştî vê raporta me kesên ku li Helebê bin neçûbûne li Hemama Nehasîn û li vê raportê temaşe kiribin wê kêf bikin biçin li wê derê serê xwe bişûn. Pêncşeme îro Sibê ez ne li vir im bêguman. Lê şemî em ê hev bibînin û heta wê demê li ku dibin bibin bila çavên we her demê li ser ekranê Rûdawê bin. Her şûn bikin.